listej bol lejne bilind hilbijartin an yetfaqan hatin radeskirên îdî berbijêrê hêdiyê de xwe nîşan didin bi rastî heke em hevû reng û deng di vî hilbijartinê de bikevin parlamentoyê parlamentoyekî gelekî rengîn bibe ji hêla profîla berbijêran de. Li Amedê yek berbijêra Partiya Komünîst a Tirkiye ku dibin banê yekîtiya em bêjin sosyalîstên Tirkiye de dikevin hilbijartinan jî ji Partiya Komünîst a Tirkiye jî berbijêrekî wan a Amedê heye ku ew jî xanimeke Zeynep Demirel di heman demî de em dikarin wî weke mamosteya zimanê Kurdî jî binav bikin. Mamoste pîroz be serkeftin ji te re. Spas dikim. Merhaba ji xêr hatin. Tu berbijêrê Amedê Partiya Komünîst a Tirkiyeyê te çawa biryar da di heman demî de tu karkerekî nihal fabrikayek jî dixebitî ev der jî kelgeha te fabrikaya te tê çi bêjî seteyên hewil. Yani di serî de xwe ji demeke dûr da ez di partiya da me. Ne ji niha vedeyê. Di partiya me atölya zimanê Kurdî me vekir. Me bî havê hev di naskir û çend saleke çok ez karkerim aqil ez partîlî me ewa bibêjim. Bi tirkîkirina biborin. Rê li bir dixebitim hinekî zehmet dibe bi rastî jî. Ji ber ku ez bi roj li birim 13 saet da bi êvarê diçim evê diçim hinda hevala û ji bo hilbijartina propaganda û kar û xeban dixebitim hinekî zehmet dibe lê xwe karê me karkera her tim zehmet e ji bo vî havê yani nayê berçavê min. Tişta ku ewil heke ku tu bê hilbijartin biçî parlamentoyê tişta ewil tu dixwazî biguherînî çi ye di warê kargeha û em bêjin karkeran de? Ji bo ku karker ez ji karker 13 saeta dixebitim û ez pê aboriya xwe nikarim bidomînim. Yani evligê ya bêguherandinê. Yani ez şeş mal dikevim heta hevtatêm û tişteke dest bi dest dixim ne jiyana min didomîne ne jiyanekê min heye ji xwe jiyana min hemû kar e. Ji bo vî havê gerek cara ewil mafê karkeran derfetek wisa çêbikî kanikin hin haliyê aborî da hin haliyê jiyana sosyal xwe kanin pêş bixin. Tu ji zanîngeha Artûklî ji beşa Kurdolojiyê derçûyî tu mamosteyekî ku nehatî tayinkirin ji bo Kurdî tê çi bikî programa partiya we ya Partiya Komünîst a Tirkiye çi ye di vî derbarê? Di serî de gerek zimanê Kurdî bu zimanekî fermî ki em kanin bi zimanê xwe pêş bixin. Yani zimanê Kurdî ne wisa weke zaroka bixapînin bibêjin kî hilbijêrin belkî salê carekê dibe yek du em mamosteyekî atama wî çê bikin lê ne ev tu ji bo Kurdî ne yani hindik ez ava bibêjim gerek serê ewil de zimanê Kurdî bu zimanê fermî Tirkiyeyê duyem. Te parlamentoyê de ji bo vê yekê bixebitî? Erê. Di bernameya partiya we de jî heye Partiya Komünîst a Tirkiye de jî ji bo Kurdî çi heye? Partiya me ji xwe dibêje li Tirkiye Türk û Kurd û milletê din neguherandin li bir em hemû karkerin em ji bo mafê karkera dixebitin çawa ki Tirk kanin bi zimanê xwe bixwîne Kurman jî gerek Kurd jî kanin bi zimanê xwe bixwîne û bixwiya mecbûriyekê zimanê xwe pêş bixin. Peyamek te ji bo em bêjin dengdêra heye tu ji wan çi dixwazî çima dengê xwe bidin te rêya xwe bidin te ku tu biçî parlamentoyê? Çawa ez komünîstim ez karkerim û ez mamosteya Kurdî me. Ji bo ku Kurd kanin mafê xwe biparêzin xwe kemasî hîs nekin û ji bo ku karker kanibin awa serbilindî bêje em karker û em mafê xwe dixwazin û me mafê xwe girt yani tiştekî wisa divê maf nayê dayî maf tê girtin ji bo ku mafê xwe kanû bigirin hingê dengê xwe derbixin. Serkeftin ji te re pîroz be carekî dinê. Zeynep Demirel berbijêra Partiya Komünîst a Tirkiye a Amedê ew serê sibehê tê li kelgehê dixebite li tekstîlê karmendekî tekstîlê û danê dema wî ye ku ji ber dibîne jî diçe kar û xebatê hilbijartinê dike hêviya wî hez sedemên xwe yê ku divê xelk deng bidin jî bi vî rengî ravekir ji me re hêvîdar.